بنزیکبوونا جژنا قوربانê li Stenbolê li bazara ajalan li gorî salên berê lê û tevgereke zêde tune. Ajalfiroş amaje dikin ji ber zêdebûna lêçûn û maliyetan bihayên ajalan îsal li gorî sala borî herî kêm ji 100% zêde bû. Yêm zêde ye ka bihaya em bêjin mazot bihaya nayê çinî da nayê ser hev. Qazanca zev kêm biye, pir kêm biye. Canekî park û teda 15 milyara îsal 30 milyar e ama te yê par da nêksa pere tera dima îsal yê sîhî da tera pere nabîne. Doka zêde pir zêde bilind e. Ma solê çi ne da 6 milyara da 7 milyara tu da ama îsal çal 5 wan tare yani. Welatiyên ji bo kirîna ajalan berê xwe didin bazarê ji zêdebûna bihayên ajalan gilî û gazin da dikin. gelek bihayê zehmetek û mirov bi tena serê xwe yekê bikirin. Em hewt kes çawê xwe lê digerînin da ku li gorî bütçeya xwe ajalek hevpar bikirin. Sağ olasın. Ya illa ki her şey fırladığına göre buna da fırlayacak. Bihayên her tiştî zêde bû. Bêguman bihayên ajalan jî îsal ne weke sala borî ye. Me heft kes bi hevra canegehekî bi 47,000 lîreyê kirî. Aynen. Kaç kişi girmiştiniz? 7 kişi. Par li tevahiya Tirkiyeyê nêzîkî 3 milyon û 870,000 ajalên qurbanê li bazaran hebû. Lê îsal ji ber bihabûna lêçûnan gelek bazirgan ajalên xwe neşandin bazarê û hejmara ajalên li bazarê îsal bi qasî 1 milyon kêmtir bû. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.